Gog êge pend li ba wî hebin bixwaze binivîsîne wek comment bira fermo bike binivîsîne. Kurd dibêjin aqil taca zêrîn e li serê her kesî danîne. Aqil taca zêrîn e li serê her kesî danîne. Dêmek taca zêrîn hûn her kes zanin taca zêr li serê mîr û şaha li ser serê wan tê danîn. Li vir me jî kirine wek wê taca zêrîn. Ew tac bi xwe li ser serê her kesî nayê danîn li ser ji pêvî mîr û şaha û di vir de jî mejî yan aqil ew jî Xwedê nade her kesî. Ne mejî bi wî rengê xwe yî madî yanî ew goştaya na. Mejî aqil êgo berpisyar e di ber ramana de di ber tefkîrê de. Îja ne her kes wê. Ya din dibêje dîs kurd dibêjin adarê berf hat guliyê darê nema heya êvarî guliyê darê yanî hema dikaribê giya ber şaxên jor ciyê pel dikirin nema heya êvarî ji ber ku buhar hûn zanin ku hewa ba gelkî lê tê guhertin yanî her carê bi rengekî ye tu dibînê baran e tav in tu dibînî rok derdikeve û li cîna berf derdikeve yanî rast e mejî cîwî ê herî bilind e û giran e. Ana dîs yek li ser heyî li ser hiş û mejî. Agir, Kurd dibêjin agir axe ye. Em karin vêya bêjin agir axe ye. Yanî teşbîha agir bi axê kirine. Axe miletê wî ê derdora wî xwe lê didin hev. Ji ber ku berjewendiya wan, mesleha wan pêr heye. Agir jî wilo ye. Di her demê de lê bêtir di sermê û zivistanê de. Her kes ji me xwe dide dora agir, dîsa ji bo berjewendî û meslehê, ji bo tu destê xwe germ bike, tu xwe germ bike. Demek ev vedigere ji berjewendiyê re û ji hûde û fêda agir re. Yanî agir tiştekî gelekî girîng e û bi qîmet e. Kurd dîsa dibêjin yeka din, axa sar deng jê nayê. Axa sar deng jê nayê. Ev jî bi wateyê bêtir li ser kê tê gotin, li ser miriya tê gotin. Dibêjin yanî mixabin axa sar deng jê nayê. Miriyeyek mayê çi deng jê bê, wê çi bervedêriya xwe bike, wê çi bêje. Ev jî di vê rewşê jî de tê gotin, belkî di rewşên din jî bê gotin. Kurd dîsa dibêjin aşê nezana çêtir e ji ê zana. Ji bo ez gelekî şîrove nekim, do jî yeka wisa hebû, aşê nezana ji xwe berê digere, li vir jî dibê aşê nezana çêtir e ji ê zana. Aş hûn zanin ê nizanibe aş çi ye? Tahûneyê. Dîsa kurd dibêjin aqil di serî de ye ne di riyê de ye. Aqil di serî de ye ne di riyê de ye. Dêmek yek riya wî spî be ew ne merc e, merc bi kurdî gotina kurdî erebî jê re bên şert, ne şert e, ne şert e go ev ya xwe di hişmend be, zana be, biaqil be. Aqil ji ber ku di mejî de yî belkî yekî biçûçik, ciwan ji ew yê mezin di salên xwe de zanatir be û li pêştir be. Dêmek aqil di serî de ye ne di riyê de ye. Aqil bi pera nayê kirîn. Kurd dibêjin aqil bi pera nayê kirîn. Hûn zanin ku pere gelek tişta dikiri ya piraya tişta dikiri lê nikare aqil û zanebûnê bikiri. Kurd dîsa dibêjin agir bi agir nayê vemirandin. Agir bi agir nayên vemirandin. Ev li ser dijminayetiyê tê gotin bêtir. Yanî dijminatî her tu gûr bike xerabtir dibe û lewaztir dibe û nebaştir dibe. Ji ber vî hawî av agir vedimirîne. Ne go agir agir vedimirîne. Ji ber vê yekê Kurd dibêjin agir bi agir nayê vemirandin. Agir bi agir nayê vemirandin. Em bên em bên yeka din. Av Kurd dibêjin av û ar tu car nabin yar. Av û ar, ar agir e. Tu car nabin yar. Rast e. Ji ber ku yek ji wan tehdêl a din dike û av agir ve dimrîne ji ber wilo timî neyarê hev in, neyarê hev in, dijminên hev in. Dîsa kurd dibêjin aqilê sivik barê giran e. Aqil sivik barê giran e. Tê bê çawa çêbû? Gerek barî sivik be. Na, barî giran e ji ber ku gelekî dikeve şaştiya û gelekî dikeve teşqela. Ji ber vê yekê aqilê sivik barê giran e. Kurd wilo dibêjin. Dîsa ji bo ez li we dirêj nekim, Kurd dibêjin aqlî wî ji kîsê hevala ye. Aqlî wî ji kîsê hevala ye dêmek ew ne hişmend e, ne zana ye, bi a kesên din dike, ji ber vî hawî timî perîşan e û belengaz e. Ev jî heye. Yeka din em ê bên ser yeka din. Kurd dibêjin alif çêkir berî hespê bikirre. Ev li ev dîsa li ser nezanebûnê li ser kesê wilo zû bi zû tişta dikin. Yanî hîn hesp nanîye alif çêdike. Alif ciyê xwarina wê xwe. Yanî tevdîra wî ne gelek e. Belê. Kurd dîsa dibêjin agir davêje xwe û dibêje min ha ji xwe nîne. Yanî ew problêma ji xwe re çêdike, ew pirsgirêka ji xwe re çêdike, ew musîbeta bi serê xwe tîne û tew dibê hayê me jê nîne. Dîsa li ser agirê kurd dibêjin agir bi serê min ketiye, tu jî firîkê xwe li ber dibirêje. Dîsa kurd dibêjin agir bi serê min ketiye tu jî firîkê xwe li ber dibirêje. An wek rewşa Sûrî çawa agir çilo bi Sûrî ketiye û tu dibîne dewlet berjewendiyê xwe bi cî tînin ji her hawî. Yanî her kes li berjewendiyê xwe digere û li êş û îşkenca kesê din nanere. Dixwaze çiqasî tişkî jê bistîne wê baş be. Kurd dîsa dibêjin anîna sêwiya xweş e, xwedîkirina wan reş e. Anîna sêwiya xweş e li ser zaroka dibêje lê xwedîkirina wan reş e ji ber ku zehmetî ye, tadeyî ye. Yeka din heye kurd dibêjin aşvan tu cara nabe poşman. Aşvan, aşvan ê xwediyê aş e, Tu carî çima nabi poşman? Ji ber ku genim û ard timî pêdiviya milet ji wan heye. Dêmek timî karî wî wê hebe û timî wê pere jêr werin. Ji ber vî hawî tu carî nabi poşman ji ber ku karî wî nasekine. Dîsa kurd dibêjin axîna bizina kol ji bizina quloç re namîne. Axîna bizina kol ji bizina quloç re namîne. Gelî temaşewana dixwazim vê bêjim, bizina kol ê go nizanibe, bizina kol a bê qoçeli, qoçê wê tune yan quloçê wê tune. Axîna wê ji ber go bizina quloç lê xistiye, yanî axîna wê Namîne û wê heyf bê hilanîn bi rengekî yanî ne ew bi wê Xwedê hilîne bi vî rengî. Ji bo vî hawî gavak yek çiqas sitemkariyê dike, çiqas zulmê dike kes nikaribe pê mere dibêje axîna yan ayê vî destî ji vî destî re namîne ya axîna bizina kol ji bizina quloç re namîne wê vegere derb lê yanî. Dîsa kurd dibêjin ava sar e tu bi ser çi de bi ser çi de diçe xwar e. Yanî av ji ber ku av nerm e, sar e, tu çilo vexwe bi çi xwarinê re dihêle ew xwarin here xwarê qirka te de namîne ev li ser giringî û başiya avê yî xwe. Ya dawî dibê çi û gelekî xweş e, dibê axa li kêfê ye, mal li bin berfê ye. Axa li kêfê ye, li şadîmanekê ye, li dawetekê ye, li kêfxweşiyekê ye û mal jî di bin berfê de maye. Ji ber ku axe ji malê re ne vala ye, li kêfa xwe digere. Ev ne tenê li ser axe tê gotin. Em karin li ser her kesî bêjin ê ku li mala xwe ne miqate be. Yanî problemek di mala wî de hebe û ew di rê kêf û xweşiya xwe dike. Em karin li ser vana jî bêjin, li ser gelek rewşa tê gotin. Ev bi xwe bi vî hawî pendên me bi dawî dibe û silav û rêz ji we re.